Berdewam dikin. Hejar Şemo ciwanekî ji Rojavayê Kurdistanê ye. 8 sal li Almanya dijî, demekê li ku kar kiriye? Li balafirxaneya Dusseldorfê kar kiriye. Ji ber ku ji nêzîk ve rewşa geştyarî turîzmê şopandiye, di wî warî de kar kiriye û du kompanî ji bo geştyariyê vekirine. Kompaniyek li bajarê Leverkusen ya din jî li bajarê Bochum e. Hejar çi dibêje? Dibêje ew gelekî alîkariya geştyarên Kurd dike. Gelek caran jî welatiyên Almanya dema ku diçine cem wî dibêjin em dixwazin biçin siyahetê, em dixwazin biçin geştyarî, em biçin ku derê baş e? Gotina Hejar e. Dibêje ez berê wan geştyarên Alman didim Kurdistanê. Ez ji wan re dibêjim biçin tatîla xwe li Kurdistanê derbas bikin wê gelekî kêfa we ji tebîet û siruşta Kurdistanê re were. Hejar, Ez ji Rojavayê Kurdistanê me. Ev 8 sal e teqrîben ez li welatê Almanya me. Di serî de min şeş heyva di sala 2017 ez li firokxaneya bajarê Düsseldorf min kar dikir. Min dît miletê me Kurd di wî wextî de rast e korona jî bû. Miletê me Kurd çûn û hatin. Zehmetî gelek ji bo çêdibû di aliyê ziman de, di aliyê xizmetê de. Min hingî min hizir kir ku ez xizmetekê, ez karekî bikim ji bo vî vî miletî em karibin xidmeta wa bikin. Bi rastî kompaniya me ya yekemîn bajarê Leverkusen bû. Me cihê xwe dît sala 2023 di heyva yekê de me kompaniya doyê li bajarê Bochum me vekir. Şoxlê me yê sereke tîketê teyaran em gerek dibirin. Postê em bo Kurdistanê û Sûriyê dişênin. Bi rastî şoxlê me gelek navbera vê de Kurdistanê de. Em gelek miletê Elman bi Kurdistanê dine naskirin. Gelek Elman têne def me li vê de me pirs dikin bên çi welatê xweş heye dinyayê de em herin lê siyaha xwe bikin. Em lê meselen di salê de carekê em herin em bêjin waneke ve Kurdistan heye. Sîstemeke me ya online heye miletê me Kurd bê çi Ereb bê meselen ji bo ziman ciwar zehmet bê em Sîstema me ya online heye. Di rêya online re milet dikarin tîketê xwe bibirin. Miletê me yê Kurd îmkanê wan ne wek wa îmkanê welatê miletê Elman in ku karibin meselen tîketê giran bikirin. Em mihawela xwe dikin çend ji me tê carna saetek saetek û nîv em ser telîfonê bi miştiriyê xwe re dimênin. Em mihawela xwe dikin ku em tîkêta gelek arzan biwa qut. Bi rastî ez beriya 8 sal e weke penaber hatime vî welatî. Niha ez karê di kompanya bi rê ve dibim, Leverkusen û Bochum karê geşt û guzariyê. Ez gelek kêfxweş im weke gencekî Kurd li vî welatî. Ez hêvîdar im ji xortê Kurd yê li Ewropa ku projekta bikin Biznis bikin, bixwînin, ji bo cihê destê me vî welatî hemûyî de hebe. Bi rastî jî tebîeta Kurdistanê gelek cihên wê yên xweş hene. Almanên meselen her vê derê ez Almanan dibînim kêf dikin dema ku diçine meselen Bêxal, diçine Geliyê Elî Begê, diçine Alê Rewandiz gelek kêfa wan tê. Lê çi kêm e divê Kesên ku li vê derê wan cihan bi rê ve dibin, paqijî. Paqijî gelekî girîng e. Yanî ji xwe re hesab bikin, biyaniyek, almanek, frensiyek, amerîkiyek dema ku diçe bêxal tebîetê xweş dibîne. Lê dimeyzîne ku ne paqij e. Ji bo vê yekê jî hikûmeta Kurdistanê divê planeke baş ya rêk û pêk amade bike ji bo ku wan cihên geştiyarî bikin cihekî Turîzmê cihekî gelekî ciwan weke Swîsere yanî tebîeta Kurdistanê û Swîsere bi rastî gelekî weke hev e. Qet ferq tine. Lê çi ye ferq çi ye cudabûn çi ye? Swîsere gelekî paqij e cihên wan yên geştyarî. Kurdistanê ew paqijî ne min dîtiye ne jî biyaniyekî ku hatiye Kurdistanê ew paqijî dîtiye. Gerek e planek ji bo geştyaran hebe, hikûmet amade bike. Du divê paqijî hebe. Paqijî berî her tiştî ye. Paqijî jî îmanê ye dibêjin ne misilman vê yekê baş zanin.